Pêxembera Hazretî Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem. Çawa ew ustinê pêxembera ye, ummeta wî jî ustinê ummeta ye. Em jî ji va ummetê di me daha afdaltir in. Yalnız qusûrê nerin alimê me faslek di heqê pêxember de sallallahu aleyhi ve sellem bi kurmancî gotiye. Eger misada we hebe ey zê benakê bi kurmancî bêjim. Min ebenakê da îzahetkirin. Wextê gava ku ji Mekkê Cebraîl aleyhîsselam emrê Xweda wî tîne ev Qudsa ku destê Îsraîl de ye, li wê derê 124000 pêxember erwah olarak pel pey li mêj kirine, xatir ji wan xwestiye her kes zane ku çine mêvanê bûye mêvanê Xweda, Xweda wî dawetî ba xwe kiriye. Halbikî Xweda Semî Alîm Basîr e. Weke hingek şa damarê ji nêzî me ama ji bûna ku afdalê her kesî ye biriye ba xwe. Ewsafa yek ji wîna ew e. Elbete ev etkînlik tiştnî zehf delal in, tiştnî zehf baş in. Çima tê bêjî? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zehf hedîsî wî jî zehf in. Yek ji wana kê dibê eddînu nesîhatun. Dîn nesîhet e. Gava ku tê nebêjî, gava ku tê îzahat nekî, alem ew ê ji kur zanibe. Ha elbete van tiştê hanekê hem uyarî ne hem jê jî teblîg di şiklê teblîgateke ku însan pê uyarmîş dibin. Eninde sonunda çiqas vêga em ji van tişta dûr jî bibin, kullu nefsin zaiqetil mewt.